Naciyatên me yê ku ji destê DAIŞ'ê hatine çi mêr çi jin heta niha birînê wan nehatî dermankirin. Heta niha helekî ji wan re nehatî dîtin. Em dixwazin êşa ku kişandiye bi rastî em karibin wê êşê kêm bikin ne wê êşê zêde bikin. Ji bo wê me got em hemlekê dest pê bikin. Hemlekê me navê hemla xwe jî kir bi şîara hemla me jî hûn jî dibînin ji bo edalet û azadî tu jî bibe dengê dîlgirtiyê fermana. Yanî ji bo azadiya van êsîra û ji bo edaletekî veguhêz ku ev êsîr bigihên heqê xwe, bigihên mafê xwe. Ne ez ber xwe de bikişkişînim û ê di ber xwe de bikişkişîne û her kes bixwaze êsîrên me ji bo xwe bidin şixulandin. Êsîr di fermanê de niha em bêjin nacî miletê êzdî hemû ji fermanê hatin rizgarkirin. Yanî her êzdiyek meşrû bû ku têkeve destê DAIŞ'ê de. Her êzdiyekî dema DAIŞ hat Şingalê mesela ê ku filitîn jî ê ku xwe xelas jî kirin bahwer bike sedî nodê wan bahwer nedikirin xelas bibin. Ji bo wê em hemî dehiyê wê fermanê ne. Em dehiyê conosaydekê hatiye serê me. Lê weke gotiye ê wan ji bê Siûdiyekî zêde ketin destê DAIŞ'ê êşa ku kişandin, zehmetiyê ku dîtin. Niha hevalên me li vê derê ne em pê kêfxweş in jî bi rastî. Em pê serbilind in jî ku îro xwe tenzîm dikin, xwe rêxistin dikin, rêxistinekî xwe tenzîmekî xwe ava dikin. Wê rojê me em dema ku me tenzîmekî wisa a êsîrê xwe dît em gelekî pê kêfxweş bûn û em pê serbilind bûn jî. Lê ev tenzîmkirin yanî lazim e hîn xurttir be, hîn hêztir be. Yanî em bêhtir hevbeş kar bikin, em destê xwe têxin destê hev de. Çima dibêje destê tenê deng jê nayê heger şêrê Elî be jî. Yanî heger destekî tenê tu çiqasî bixwaze deng jê bîne û tu bihejîne deng ji wî destî nayê. Dema du dest du dest çep dengekî baş derdixe. Em jî weke civak weke milet heger me xwe hemiya kir yek, me destê xwe xist destê hev, me yekîtiyekê xwe çêkir, Me îtifaqeke xwe çêkir, em karin dextekî navnetewî li her kesekî bikin. Niha barekî giran ser milê we ye. Hûn jî zanin ez barim barekî giran yanî beşekî ji melefê conosayda êzdiya ser milê êsîra ye. Ji ber êsîr bendekî ji conosaydê ne. Ku ê ku ketin û ê ku rizgar jî bûne ji ber melefê conosaydê bi êsîra ve girêdayî ye. Lê niha siyaseta ku li ser êsîra tê meşandin, her kes êsîra me got destpêkê ji bo xwe didin şixulandin, her kes dixwaze li ser êsîra di mesleha xwe de bi kar bînin. Em xwe didî wê yekê ne. Yanî em wê re ne. Niha ne ne girêdayî girêdayî kesekî jî kar nekin. Lê ji bo tifaq û yekîtiya êzdiya lazim e hûn barekî bigirin ser milê xwe. Ez bawer nakim peyva we, axaftina we li bayekî were ritkirin. Yanî îro Şingal pêwîstiya wê bi hêza we heye, bi qeweta we heye. Hûn qewetekî, hûn qeweta xwe bidin, hûn xwe tenzîm bikin, hûn dengê xwe bikin yek, hûn ê gelek tişta ji Şingalê re bikin. Hûn karin gelek tişta têxin mesleha Êzdiya û civaka Êzdiya. Niha her kes bi rengekî, çavekî li Êzdiya dinere. Hema we dît mesela hûn naciyên Êzdî ne hûn destê DAIŞ hatin. Min çîrokê geleka ji wer ser înternetê dîtiye mesela. DAIŞ di berî hûn rizgar bibin digotine we hûn hemû zarok bûn ketin destê DAIŞ de. Dema hûn ketin destê DAIŞ de axaftina destpêkê kirin heger hûn vegeriyan Şingalê wê we bikujin. Êzdî we qebûl nakin, êzdî we red nakin. Lê weke nimûnekî tendîmkirî hûn derdikevin, hûn çîrokê xwe dibêjin îşte ha em rizgar bûn, pêşwaziya kirina êzdiya ku ji we re hûn pêşwazî kirin, dilekî fireh em bêjin ne tenê malbata we hûn pêşwazî kirin. Yanî malbata we tenê na. Mesela bi hezara êzdiya dema digotin êxsîrekî ji Sûriyê tê, Şingal hemî kêfxweş bû. Wekî dawetek li Şingalê hemî hebû. Her malekî êzdî kêfxweşîk dikete dilê wan de. Ev dibû wesîlekî ku ew telmîha ku êzidî miletekî ew qasî her tiştî ew dikin nînin. Yanî dixwazin weke dibêje ere dibê erepeyê ve bêje şiko ku mêxo serê min ku. Yanî tiştê ku ew dike dixwazin me pê bide pênase. Tiştê ku DAIŞ dike dixwaze hinek tişta me ew bike. Mesela berî nejmêj de jinekî êzidî te dîtin li embar derxistin. Ku çûyê xera bûyê, niza çûyê dîl girtî, êsîr girtine, mejiyê wê guhertine. Mesela derdikeve dibêje ji te ez ber ji ber êzdiya ez venagerim Şingalê. Êzdiyê me bikujin, êzdiyê niza çawa bikin wisa didin axaftin. Niha bi sedan, bi hezaran însanên êzdî hey wisa wan didin fehmkirin. Heger hûn çûn Şingalê wê Şingalî we bikujin, wê milet we bikuj, wê malbat we red bike. Lê ev mîsala ku derketiye em bêjin, ev rêxistina we çêbûye, ev cesareta ku bi we re çêbûye. Bi rastî berî du sala êsîrê me nedipeyivîn ji elamê re. Berî çend sala êsîrê me dernediketin wisa bi cesaret çîrokê xwe nedanî ser ziman. Lê niha derketina miqabîl axaftinê, mesela rastî gotine, anîna ser zimanê gelekî muhim e. Ji bo raya giştî jî gelekî muhim e, ji bo her kesî. Ji ber nazariyekî ji bo alemê jî û raya giştî jî wan dan ku êzdî van naciyata û van însanê ku ji destê DAIŞ xelas bûn qebûl nake. Lê mîsala weke we derketin û rêxistinkirina xwe vî tiştî yanî îradekî ku we weke zehmetiyekî ku we dît we hemî veguherand îradê, we veguherand ji xwe komkirinê, ji xwe bawerbûnê, em bêjin ji bo miletê xwe hûn bûn hêzekî herî qewî. Ê me ev kampanya da destpêkirin yanî ev hemle da destpêkirin. Hedefa me ji vê hemlê ew bû ku em hemla me ne Şingalê yanî Şingalê em dixwazin êsîra wan bibînin, em dixwazin hinek mijara nîqaş bikin lê hedefa hemla me ew e ku em li Ewropa vî karî bidin meşandin, xebatekî diplomasî bidin meşandin. Heval zanin piştî meha neh û pişt wê li Ewropa ev kar ne em tenê dikin. Jinên Êzdî li Ewropa, jinên Êzdî Rûsya, jinên Êzdî Ermenistanê, sîwana jinên Êzdî ya Almanya ev hemû me re nivîkarî dikin. Em ê bihewlînin li Ewropa jî konferansekî êsîra çêkin. Yanî li Ewropa wê karekî ji bo êsîr him ji bo dextekî navnetewî ser wan were kirin ji ber conosaydê, ji ber hiqûqê êxsîra. Niha li Iraqê de ti hiqûqê êxsîra tune yê, hiqûqekî danîne qanûn naciyat. Niha her roj jî ser wê miletê me tehdîd dikin. Roha divê ha me guheran, ha em ê biguherin. Îro em ê ser nîqaş bikin, îro em ê wisa bikin. Her rojê tiştekî dibêje. Niha ev qanûnê derketî nêvî ji êsîrên me misteheqatê xwe negirtine. Melefê wan in û îşte çawa çi de kitabeke tewîdata çawa tê meşandin, Kitaba êsîra jî weke kitaba tewîdata tê meşandin. Conosayd hikûmetan tê de conosayd qebûl nekiriye. Perlemanê Kurdistanê conosayd qebûl nekiriye. Ev hemî jî karekî li pêşiya me ye. Em dixwazin li Ewropa dextekî navnetewî bikin. Kî sebeb bû ev hat serê me, lazim e were muhasebekirin. Yanî bê muhasebekirin lazim e tişt derbas nebin yanî. Yanî van aliya de lazim e her yek ji me Li ser esasekî ku em di xizmeta civaka xwe de, di xizmeta qediya xwe de em layiqî ew qasa şehîd bin, heta niha rufatê ew qasa şehîdên me li Tibbil Edlî hîn nedane. Ew qasa gorê komî hîn nehatine vekirin. Yanî weke dibêjin hiqûqê me heme hatiye wendakirin. Em ji bo xwe kar nekin kes ji bo me nake. Em telba heqê xwe nekin kes heqê me nade me. Yekî nabêje ha vay xêra bavê min bera ev hiqûqê te ji te re ye. Eger te yekîtiya xwe çêkir, te rêxistina xwe çêkir, te xwe kir hêz, te xwe kir qewet, te pişta xwe me da hevdû, me baş hevdû girt û me nehişt kes karibe destê xwe têxe nav me de, em ê karibin serkeftinê jî bi dest bixin. Niha plansaziyê we çi ye? Hûn bixwazibin çi bikin? Em ê de'mê we bin. Piştgiriyan we çi ji me ket ser milê me de, hûn kar bikin, hûn ji xwe re bişewilin, tiştê ji me ji weke tevgera jin tê xwestin, heta talî em ê piştgiriya we bikin. Tiştekî ku têkeve xizmeta vî miletî de, têkeve xizmeta qediya Êzdiya de, têkeve xizmeta naciyên Êzdî û ê destê DAIŞ'ê de maye. Çawa em ê karin bibin dengê êxsîra ew muhim e. Yanî niha ne êxsîr gelek hene ne. Yanî rast e naciyat hatin lê hema gelek êxsîr hene ne. Hedefa esasî me çawa wan êxsîra me xelas dibe, çawa me karibin bibin dengê wan. Hedefa esasî jê ev e. Aliyê îlamî jî de yanî rast e aliyê wê dîplomasî jî hene, elaqata wan yanî ka çawa ev karibin bigihîne wan êxsîrê xwe. Li miqabil li jin aliyê îlam jî de. We di ser nihanekê gelek cara heta ev gotina naciyata xwe ye jî vê gotinê wekî wekî heka mesel dîm feqet niha heştib tinê de yanî navê me tête gotin yan jî miha sey heştib tinê weka me bîr tînin yanî weka rojeka tinê me bîr tînin lê hema ne tiştekî wasînekê ye ev qedî qediyeka ku em bêjin her roj her lehze însan bîra xwe re bîne û çawa mesel însan karibe yanî ne xêra gotinê tinê de. Karibê emelî em karibin çi bikin? Ez bi xwe ez ne li malê bûm li 2014 weke mesela li sê heşt ez li ba hevaleka xwe bûm. İhtimala te mesela te tê fikra te yanî weka te roja îdê bû. Vica çûbûma ba hevaleka xwe roja îdê. Saet dehî rojek em hatîne girtin di wê derê. Em hemû weka lê ku dikom kirin em ketine maleka a şiî de. Em anîne daxilê Şingal de maleka şiî de. Em teqrîben du roja li wê derê bûn û em birîne gundekî di hingê teqrîben weka ez bi xwe ez zaro bûm. Emrê min wextê kes hatîn girtin ez 15 14 sal bûm. Û bi rastî pa tehdel me kirin. Em keçik hatine îxtîsaf kirin. Mesela lîdan li me dan. Hema yanî hûn jî zanin ka tehde çilo li Êzîdiya hate kirin. Xaseten li Êzîdiya. Heta niha jî daka me bi rastî em me tiştek jê ew nekiriye. Em tiştekî jê nizanin. Daka me hatiye girtin. Heta niha tiştekî jê nizanim. Mesela mala me bi xwe jî hemû hatiye girtin. Tehde lê hatiye kirin. Bes roja kes hatî me girtin ez ne mala me re hatîne girtin. Ez teqrîben heyvekê ez li destê wan de mam. Ez li ez li sê heş wextê kes hatî me girtin ez li 23 24 ez hatime xelas kirin ji destê wan. Bi Xwedê ez bi xwe xelas bûm. Mesela ez bijme te hin ez xelas kirê me ya bi vî ya bi vî tiştî. Ez çilo hatî me xelas kirin me baz da. Em kirîne weka mexzenek li vir li ba belediyê li wê derê weka em xelas bûn. Em gihiştine Lofa û ji ba Lofa em gihana ber Şerfedîn û bi rastî vica hevala wan em xelas kirine li ber Şerfedîn. Bi Xwedê niha mesela çi bijme te niha ez bi xwe ez dîm wî fikrî dikim yanî her mesela em keçik dîsa weka li me em digirtîne li dîsa li 2014 her wekî min digirtîne. Ji ber çi tiştî ji ber ka mesela her dayikeka li destê wan de xwişkeka li destê wan de ew jî weka mesela dayikê me ne xwişkê me ne. Heta ka ew digirtîne wê qisîrekî me haya her dîsa min digirtîne û her dîsa li me 2014 li sê heşt. Bi Xwedê ez bijim yani mesela heke delwet rabûbane ser xwe nihaneke êxsîr nemabûn. Vêca ji ber ka heta niha jî weka me heqûqekî îqenc nedîte ji Êzîdiya re. Yani heqûqeke dayî wan jî aveka ez dibêjin yani mesela qanûneke dayî wan yani wê jî yani dibêjin me xeyîrînin yani mesela ev vî tiştî bi rastî gelek yani tehdil Êzîdiya hemû kê dibê ne bes bêjî ya ku di dosî bitine yani heke vê qanûnê jî ev tiştê ê qencike kirîn ev tiştê qanûnî bûn yani heke vê qanûnê jî bixeyrîn li ser Êzîdiya ev zehmeta ji me hemû karene bes dibêjî ji yek û du dua û siya bi tenê re. Ev tişt gelek bi zehmeta ji me re bi rastî.